Li operasyona li dijî faşîzma AKP û MHP Halit Alaçatı. Asayişa Rojavayê Kurdistanê zêdetirî hefteyekê li wargeha Holê li hemberî Daişê operasyona mirovî û ewlehiyê didomîne. Heta niha li nîviya wargehê lêgerin hatiye temamkirin. Di encama lêgerinê de heta niha 125 endamên Daişê hatine girtin. Bi dahan çadırên aydê endamên Daişê hatin hilweşandin. Di van çadiran de hejmarek mezin a teqemenî û çekan hatin desteserkirin. Wargeh ji bo Rojava Bakur û Rojhilatê Sûriyeyê talûkeyek mezin e. Wekî çavkaniyeke şîddetê û talûkeyê difiriya. Weke ji navê operasyonê jî tê fêmkirin du lingên operasyonê hene. Lingê yekemîn ê mirovî ne. Ji ber ku di nav salekê de 14 jin 44 kes li wargehê hatine qetilkirin. Piraniya van qetilkirinan ji hêla Daişê ve tên kirin. Hewdê de li wargehê bîrdoziya xwe ya paşverû û dermirovî li ser kesan ferz bike. Li gorî heşmendiya xwe teşe bike. Kesên derdkevin derveyî vê heşmendiya paşverû jî di bin navê cezakirinê de qetil dike. Aliyê operasyonê yê mirovîn hewl dide ku mafê jiyanê yê van kesan biparêze. Bariyereke li pêşiya şîddeta Daişê deyne. Zarokên ku feraseta kor heta dawiya temenê wan dê jiyana wan li tarî bikira rizgar dike. Jinên rojane şîddetê dibînin ji vê hovîtiyê xelas bike. Ji bo vî aliyê operasyonê yê mirovîn gelek giring e. Ji ber ku beriya her tiştî parastina canê her kesekî welatiyê rêveberiya xweser a Rojava û Bakur Rojhilatê Sûriyeyê wezîfa sereke û bingehîn a hêzên asayîşê ye. Lingê dinê operasyonê jî ewlehî ye. Ev ling jî bi qasî yê din heta zêdetir giring e. Ji ber ku wargeha Holê wargeheke ji rêzênî ne. Her çi qas nav wargeh be jî di rastiya xwe de bajarek e. 54,000 mirov lê dijîn. Bi hatin û çûyînê ev hejma zêdetir dibe. Vê boneyê venerandina wargehê jî zehmet dibe. Kesên wargehê dimînin jî kesên ji rêzênînin. Hema bêje tevahiya wan malbatên Daişiyan e. Beşek giring a ji wan hêj girêdayî heşmendiya Daişê ne. Têkiliya van kesan li ser malbat û xizmên xwe yên Sûriyeyê bigire heta Iraq, Ürdün, Libnan û Tirkiyeyê hene. Piştî hêzên Sûriya Demokratîk navenda çetan rizgar kir û bi tevahî têk birin li welatên navborî belav bûn. Beşek wan bûn amûrên lîstikî yên van dewletan. Bi nasname, pasaport û belgeyên cuda hatin veşartin. Niha ji bo armanc û planê xwe bikartînin. Hem ji hundir an goj malbatên xwe piştgirî digirin, hem jî ji derve ji dewlet û îstihbaratan lojîstîk piştgiriyê digirin. Vê boneyê dikevin wargehê û cardin hewl didin di nav girsa heyî de xwe birêxistin bikin. Li vir hem endamên nû peyda dikin hem jî amedekariya êrîş, suîqast û şîddetê dikin. Herî dawî di mehên borî de êrişî girtîgeha hesekê kirin û bûn sedema şehadeta gelek welatiyan. Xwestin vê êrişê komkujiyan pêk bînin û kaosê derbixin. Di encama xebatên hêzên asayîş û hêzên Sûriya Demokratîk de ev êrîş hatin bêbandorkirin û hêzên li pişt wan jî hatin derxistin. Di encama lêkonînan de derket holê ku ev êrîş ji wargehên mît a Türk hatine xêzkirin û piştgiriya wan a lojîstîk û leşkerî hatine îcrakirin. Aliyê lingê ewlehiyê yê operasyonê ji her tiştî girîngtir dike jî ev plan û armancên dewleta Türk û rêxistina wê ya îstihbaratê ye. Têkiliya Tirkiye û Daişê ji ber ku deşîfre biye pêwîst nake em zêde tiştek serbêjin. Hemû dinya dizane û qebûl dike ku çeteyên Daişê ji hêla dewleta Türk ve tên organîzekirin, perwerdekirin û xwedîkirin. Takana armancî ew e ku li hemberî gelê Kurd û gelên din wekî çekekê bikarbînin. Benê van çeteyên tecawuzkar di destê dewleta Türk de ye. Rêbazên wê yên tecawuzkar jî rêbazên mîta Türkin. Ji bo wê operasyona hêzên asayîşê di bingeha xwe de operasyonek li hemberî mîta Türk bû. Her çi qas wargehê operasyon çendeke bidome jî di bingeha xwe de operasyoneke demdirêjtir e. Lingê wê yên bi mehan beriya niha hatine destpêkirin. Berî operasyonê torên ajan û sîxuran ên mîta Tirk hatine tespîtkirin û girtin. Di encama lêpirsîna van de plan, dek û dolabên faşîzma AKP MHP hatine deşîfrekirin. Li gorî encamên derketina holê faşîzma AKP MHP ji bo xitmîn û têkçûna xwe ya hundirîn derbas bike li dû planên nû ye. Stratejiya wê ew e ku êrişê Kurdan bike û li ser vê yekê faşîzmê kûr û bilind bike. Vî awayî hem dixwaze derbê rûstatiya Kurdan bide û hem jî di hundir de hilbijartinê bi dest bixe. Li Bakur û Başûr demeke dirêj e hemû tiştê ji dest wê tê dike, lê encama dixwaze nikare bi dest bixe. Bi vê boneyê dixwaze êrişên li ser Rojava zêde bike. Vê noqteyê de wargeha Holê û çeteyên girêdayî wê yên wargehê dijîn dikevin dewrê. Dewleta Türk ser wargehê dixwaze bi destê çeteyên xwe êrişên nû pêk bîne û kaosê derxe. Di encama vê kaosê de jî êrişên dagirkeriyê pêk bîne. Lê hesaba li malê gelek caran bazarê nayê. Hesedê bi xebatek berfire torên sîxur, hevkar û xayînan tespît kirin û bi operasyonên serkeftî hilweşandin.
Çavê mîta Türkkor û guhên wê kerkirin, planê wê deşîfre kirin û ketin nav tevgerê. Operasyona holê di encama xebatek wiha berfirê û bi sebir de pêk hat. Heta niha 125 çeteyên girêdayî dewleta Türk hatine girtin. Ên mayîn jî dê bên berterav kirin. Bi operasyonê jiyana kesên wargehê di asteke jor de ji bin şîdeta Daişê hat derxistin. Her wiha di aliyê parastina Rojava, Baku Rojhilatê Sûriyeyê de gavek girîng û dîrokî hata avêtin. Serweriya asayîşê ya li wargehê di asteke jor de nehatê vesazkirin. Hêzên asayîşê, Rêveberiya Xweser û Hesedê ne tenê li hemberî çeteyên Daişê, di heman demê de li hemberî faşîzma AKP û MHP û polîtîkayên wan ên dijberî gelê Kurd operasyoneke girîng meşandin. Çeteyên faşîzmê hêviyê mezin li ser kirin, deşîfre kirin û girtin. Amedekariyên ji bo kaosê hatin kirin vala hatin derxistin. Li holê lîstikên AKP û MHP hatin wêran kirin. Hêviyên faşîzmê yên dawî jî derbeyek mezin xwarin. Rêveberiya Xweser bi operasyonekê sê çûk raxistin erdê. Hem canê kesên wargehê ku parastina wan wezîfa Rêveberiya Xweser hate parastin, hem çavkaniyeka dewleta Türk a ji bo planên xwe yên êrişê bi kar tîne hate hilweşandin, hem jî lîstikeka faşîzma AKP û MHP berî hilbijartinan bi kar bîne û li ser vê yekê emrê xwe dirêj bike, hêj destpêkê de hate fetisandin. Li ser vê operasyona pirarmancî û serkeftî lîjneyên siyasî yên Amerîka welatên Ewropayê jî serdana Rêveberiya Xweser û hêzên operasyonê dimeşînin kirin û piştgiriya xwe anîn ziman. Ango encamên operasyona serkeftî bi her alî ve bandora xwe nîşan da û dê bide. Dest û dirên hemû hêzên ev operasyona serkeftî plan kirin û bi serkeftî meşandin xweş be û remana wan vekirî be.